armanc û destkevçine. Xelkê Başûrê Kurdistanê yek pirsyar heye bibersive. Aya çil sala hîn şarîtken hewa bûstek ji axa Bakurê Kurdistanê rizgar kir? Hewa çi bi dest xist? Hîn nûke vî şerî li ser axa Başûrê Kurdistanê dikin şerekê sepandî û necihê hewa û newarê hew û neheqê hewa. Armanca hewa çi ye? Eger derbazkirina Tirkiye nebîtin bû nav axa Başûrê Kurdistanê û mayîndebûna wan nebît. Armanc û destkevçine. Xelkê Başûrê Kurdistanê yek pirsyar heye bibersive. Aya çil sala hîn şerî dikin hewa bûstek ji axa Bakurê Kurdistanê rizgar kir? Hewa çi bi dest xist? Hîn nûke vî şerî li ser axa Başûrê Kurdistanê dikin şerekê sepandî û necihê hewa û newarê hew û neheqê hewa. Armanca hewa çi ye? Eger derbazkirina Tirkiye nebîtin bû nav axa Başûrê Kurdistanê û mayîndebûna wan nebît. Armanc û destkevçine.